Podcasta Çavê Sêyem ku roja Duşemê tê weşandin li ser pêwendiyên Rêveberiya Xweser û Hikûmeta Sûriyê û pêşeroja rêveberiyê bû. Mîvanê podcastê, mîvanê Husên Omer, şêwirmendê Rêveberiya Xweser Bedran Çiya Kurd bû. Bedran Çiya Kurd got, Îro û sibe jî wê hinek girtiyên din jî bêne azadkirin. Girtiyên di navbera Hesedê û hikûmeta Sûriyê de li gor gotina wî azadkirina girtiyan wê demeke dirêj bike û ev rêkeftina ku li Helebê li Şêx Meqsûd û Eşrefiyê hatiye kirin jî ji bo çareserkirina pirsgirêkên li Efrînê ye. Berpirsê Rêveberiya Xweser her wiha dibêje, ji bo çareserkirina pirsgirêkên li Efrînê hewlên cidî hene. Divê grûpên çekdar ên binpêkirin kirine, ji Efrînê derkevin û ew dixwazin koçberên Efrînê bi awayekî ewle û amin vegerine warê xwe. Bi qûnaxê nû ku niha bêne cîbicîkirin mane ti pêngav meselen îro siba tiştek tê kirin di vî warî de? Îro şemiyê siba duşemê? Niha xebata esas li ser girtiyan tê pêşxistin. Meselê girtiyan weke mijareke sereke ye. Weke gavên destpêkê yê niyeta baş ji her du aliya de tê nîşandan. Tabî mijarê girtiya jî gelek problemê xwe hene. Ji bo ku gelek lêkolîn jê re divê, gelek şopandin jê re divê ku werin tespîtkirin. Ji ber vêna Belê. Ji ber vêna îro siba îro siba wê hinek grûpên dîtir werin hev guhartin û va xebata hinek dî wê wext bigire ber xwe wê demeke pir kin de jî heman zû wê xelas nebe. Belê. Ev rêkeftin bandoreke erênî li rewşê li Efrînê jî dike? Bê guman yanî em wisa dikanin binirxînin yanî ev rêkeftin weke gava yekî ye ji bo ku hemû pirsgirêkên ku li Efrînê derdikevin ew jî werin bidawîkirin. Niha di vê rêkeftinê de di mijar rasta rast Efrîn jî pê pêwendîdar e. Weke mijarên girtiyan, girtiyên ku henî li Efrîn divê kî ew jî bêne çareserkirin. Dudu mijarê tevgera xelkê me û însanên me çûndin hatine wan Efrînê ji Efrînê tên viya jî divê bi serbestî be ti pirsgirêk û ti binpêkirin û ti zerar neyê dayîn ji bo xelk û însanê me û ew ew êdîtir ew bendavên ku henî Ew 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 noqtên kontrolê yê ku hebûn ew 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 jî temamen gereke bêne çareserkirin li aliyê Efrînê çûndin hatin hesanî bibe xelk ti zehmetê nebîne û rastî tu karên xerab neyê. Ji bo vê ji bo vêna ev wek gavên destpêkê ne. Lê tabî gavên dîtir ew in ku çawa em bikanibin bi va desthilata Şamê ya ku heyî re Em bikarin ew pirsgirêkên ku li Efrînê derdikevin, ew grûpên ku li wê derê henî yê ku dibin sedemê alozî û pirsgirêk û binpêkirinên ku çêdibin, em wan bi dawî bikin. Vê derbarê de hinek kar, hinek xebatên cidî hene ku ew rewş bi dawî bibe. Lê bi rastî Va heft salên derbas bûyî de gelek karên xerab hatine kirin. Gelek sextekarî hatiye kirin. Gelek mal û milkê xelkê dest danîne serê. Gelek kaxetên sexte hatine çêkirin, malên xelkê, erdên xelkê hatine desteserkirin. Divê vana hemû bêne sererastkirin. Ji bo vê ev jî hinek wext jê re dibe. Ya dîtir ew grûpên ku bi rastî heta niha weke girêdayî Tirkiyê yê ku zerar didan xelkê me li Efrînê, ev grûp divê kî li wê derê nemînin. Divê weke ku sozê danî ê tevlî artêşa Sûriyê bin. Divê kî derkevin biçin tevlî artêşa Sûriyê bibin. Cihê cihê wan ne wê derê ye. Yan karê wan wezîfeyê wan ne di nav xelkê de be. Bi cih girêdayî vê meselê jî mamoste yanî mesela koçberê me yî xelkê me yî Efrînê ku nêzîka 80 heta 90 hezar belkî hê li derveyî herêmê ye. Girêdayî rasta rast ji wa binpêkirin û ew zulm û zorî û zehmetiyê ku ew grûpê çekdar Tênîne serê xelkê û rêgiriyê li vegerê jî dikin. Ew veger jî nêzîk bûye di nav vê rêkeftinê de hesabê wê hatiye kirin ku xelkê Efrînê bi şêweyekî kom bi biryar di bin çavdêriya Rêveberiya Xweser û saziyê wê de vegerine herêma Efrînê. Ya girîng ji bo me xelkê penaber yê Efrînê bi şekleke ewle û bi rûmet vegere cih û warê xwe. Li ser bîna xebateke pir girîng tê kirin. Ev Şamê de jî bû mijara nîqaşê. Dû re di civînên me ê hatinê gel me li Hesekê car dî bû mijareke nîqaşê li ser vê yekê na em pir cidî dişopînin. Ji bo wê li ser erdê di alî pratîk de jî hinek xebat têne kirin û soz dane ku hinek guhartin çêbikin, hinek hazirî bikin ku bi xelk bikan bi ewle vegere cih û warê xwe. Berdevkê Encûmena Kurdî ENKS Feysel Yûsif jî ji Rûdawê re behsa rêkeftina di navbera hikûmeta Sûriyê û Hesedê de kir û ku li taxên Şêx Meqsûd û Eşrefiyê çêbûne, ji Rûdawê re got, ew piştgiriya her rêkeftinekê dikin ku bibe sedema ewlehî û aramiyê. Feysel Yûsif dibêje, ENKS her demê ji bo pirsgirêkan çareser bike riya siyasî hildibijêre. Yanî çareseriyên siyasî hildibijêre. Encûmena Kurdî dibêje, piştgiriya her destpêşxerî û rêkeftinekê dike ku xizmeta aramiya navçeyê bike û rêzê li taybetmendiyên olî û netewî bigire.